Demirqerê Xeybê Siyabend cara evel ew ê tiştek ji hinekan re bikiriya. Cara evel tiştek wisa di dilê xwe de bihîst dikir. Heta niha ne li tiştekî wisa fikirîbû, ne tiştekî wisa hatibû aqilê wî, ne ji jiyanê ew derfet dabûye. Hebû tunebû, xezanî, xebat, birçîbûn, lêxistin, xedarî û xerabî ditibû. Heta demekê bi tenê ji bo ku karibe bi rehet pariyek nan bixwe û sitarek ku serê xwe têxe û bi dilekî rehet ji xwe re rakeve, xwestibû ev nebûbû qismetê wî. Jê û pêve bi çû li ciyan ketibû û hiçî xerabiyê ku jê hatibû kiribû. Niha pêla hezkirina dilê wî rapêçibû û wek heywanekî kovî ku kedî bibe dilê wî nermidibû. Bi rê de xeca Gulîsor di hişê wî de bû kêfxweş bû û rûyê wî dikeniya. Dixwest gavek berî gavekê xwe bigihîne bajêr ji yara xwe reqate kincê bûkaniyê bistîne û vegere were hinda wê. Demirxarê Xeybê wek bi wan hestên wî hesiya be ji bona siwarê xwe çi hêz qewet têda hebûye dixebitand. Wî jî dixwest xwediyê xwe zêdetir bigihîne meqseda wî. Di vê navberê de gavek û siyabendê xwediyê tîr û kevanê zîvîn xwediyê lahûrê qetê li Demirxarê Xeybê siwar bibû û diçû bajêr. Birayên xecê, xeca Gulîsor jî ketibûn du kesên û kesên ku xeca revandine û şop digerandin. Di vê gavek û siyabend xwe gihandibû bajêr hespê xwe li xanekê tevlandibû û derketibû sûkê de. Birayên xecê xwe gihandibû hinda qeregê tiran û xeca Gulîsor siwar li dora qeregê tiran û xecê bibûn xelek. Xecê xwe avêtibû bextê wan ya ku xerabiyekê bi qeregê tiran nekin. Gotibû yê ku ez revandim ne ev e. Binerin ew reben jî hatiye qeyd kirin. Lê bêfede bû. Xuyan bi hev re êrişî qeregê tiran kiribûn. Qeregê tiranê ku bi herdu lingan de qeydê de û xwestibû berxwe bide li ber xwe dabû jî di wê rewşê de. Tevlî ku di dehan derbê şûr û riman xwaribû jî belê çend kesên ji darê weşandibû. Li piştî demek Kurd siwaran laşê wî girs û bi heybet qulqulî kiribû û hiştibûn ku rihê wî ji laşê wî xatir bixwaze. Birayên xecê raheştibûn wê, laşê qeregê tiranê salê li şûna xwe hiştibûn û diçûn. Gavek ku birayên xecê tevlî keleşên xwe dora qeregê tiran girtibû û fersend jê stendibûn Demirxarê Xeybê di gira hilweşanda. Radibû ser herlingên xwe yê dawiyê di şahiya qurrînê wî derdor ji guhan dikir û êrişî hemû tiştên derdorê xwe dikir. Xwediyê xaneyê ditîbû ku çare lê nabe yek li pey siyabend şandibû. Wî kesî xwe gihandibû û siyabend re gotibû bira hespê te dike xanê bi ser me de bike. Xwediyê xanê ez li pey te şandim. Zû vegere wî heywanî jî xanî derxe. Hespê min ne hespekî wisa ye, nebe ku tiştek şaş bî. Ez ji te re dibêjim hespê te hîrehîra wî ye. Bi qerta dihere hespê dora xwe û dike xanê bi ser me de xera bike. Tu bawer nakî ka zû vegere bê çi hewala hespê te ye. Piştî ku wî kesî ev tiştan got, Siyabend fêm kir ku
tiştekî ne ji xêrê re dixebime û tavîla qeregîtiranê lingên wî di qeydê de hat bîra wî. Hime bi bayê bezê xwe gihand xaneyê. Dît ku zilam kêm gotiye zêde negotiye. Hîrehîra ji demerxarê xeybê tê. Hêrsa wî xofê bera hundirê mirov dide, fişefişa wî ye. Ji firnikên pozê wî keldûman hiltê, siyabend xwe gihand hinda wî. Dest xwe di nav bijiyên wî re birwanî, hûstê wî firkand. Rişma wê xist destê xwe, dît ku hêztir li çavên wî tên. Xwarê û erda ber lingê xwe giştik pîkolî kiriye. Sînga hefsarê xwe rakiriye û heywanên bi xanê de ne perîşan kiriye. Carek din destên xwe da, hûstê wî firkand, ew jî tevxanê derxist. Lê siwar bû û berê xwe da cihê ku xweca Gulîsor û qeregîtiranê salê lê hiştine. Fersan nedîtibû ku kincê bûkaniyê bikire û bêyî kincê bûkaniyê bi ser wan de vedigeriya. Demerxarê xeybê bêyî ku siyabend wî bide ber zenguyan, ew bi xwe wek bayê birûsyê dibeziya. Heta jêd hat diçû û vê carê çawa tu vegerê de xwediyê wî bi merex û tirsek mezin li ser pişta wî bû, wî jî heman tişt hîs dikir.